Newaya motrib û çengê, fîxana wî te xerçengê. Were saqî heta kengê, neşoyîn dil ji vê jengê. Heyata dil meya baqî, binûşîn da bi muştaqî. Ela ya eyyuhes saqî, edîr ke'sen we nawêlha. Ku katib dîmî cedwel kit, şikeste xet muselsel kit. Ji yek herfan mufessel kit, kî evê muşkilê hel kit? Bi navê Xwedayê bexşende û mêhriban em bi dest bi bernameyeke bêjinga dinê yeke dinê dikin. Hûn bi xêr hatin temaşevanên hêja. Hûn jî bi xêr hatin ser şeva, ser sera hatin kek Mihemed Emîn Ozmen. Ka vê muşkilê ji we re hel ke. Yanî eva muşkilek daniye pêşiya me de Melayê Cizîrî kî evê muşkilê hel kit? Me jî bangî we kir, me got yê ku vê muşkilê hel bikit kek Mihemed Emîn Ozmen e. Estağfurullah. Dîwan nû dest pê dike sewbe. Belê dîwana em ser Melayê Cizîrî sekin. Dîwan wê dest pê dike, hinek jî tedî mela ew lêkolîner dibêjin bin tesîra Hafiz de maye. Ew jî wê dest pê dike. Hinkî baskî wa be vê ewkê dest pê kiriye newaya mitreb û çengê. Dora dibe Ela ya eyyuhes saqî edîr ke'sen we nawîlha eva destpêka dîwana Hafizê Şîrazî ye. Belê Hafizê Şîrazî jî vê dest pê dike. Îja dibêjin divê ev gotina ya Hafiz jî nîne. Eva destpêka şi'ra Yezîd bîn Ebû bîn Muaviye ye. Yanî Yezîdê kurê Muaviye eva cara ewilî gotiye. Wisa jî dibêjin yan. Ez wê nizanim Seyda. Me wila Melayê Dizerî Seyda Hûn jî zanin yanî wek em bêjin hafiz nehatiye naskirin. Ez ji te re bêjim wek va ew kidî nehatiye naskirin. Lê belê wekî ku hûn dîwana wî difeke dîwana wî dîwana wî de tiştê welê astronomîk Tiştê tesewufî welê zanek zanan zanebûneke wê gelek tê xuyakirin, berfireh tê xuyakirin. Ji lewma yanî belkî jî ji ber wê em kurmanc in seyda kurd in û kurdî jî li xweşa me tişê em dibêjin ez bi xwe ji xwe re dibêjim ez dibêjim belkî serekê dîwana hemû gabrê. Yanî hingî welê. Kurmanciye belkî kurmanciye li bazarê xerîdar nîne lê belê qumaşekî wî paqij heye. Ji xwe Mela jî di dîwana xwe de reqabeta Hafizê Şîrazî dike dibêje divê ger hûn dixwazin. Ger wê mensûrê ji mezmê te dixwazî wer şîrê Mela bibîn te bi Şîrazî çi hacet. Belê te bi Şîrazî çi yanî wexta ku tu dixwazî ku yanî lal û durrê Mensûr yê belavkirî di şerê de bibînî Îhtiyacîya te bi Hafizê Şirazî nîne û melal vê. Para melal têne. Belê. Ew heqî wî heye yanî tu dibêjî. Muheqeq heqî wî heye Seyda. Mela eslê xwe Dizîrî ye. Dibêjin Dizîrê hatiye dinê. Tabî ev alimê herî. Tu dibêjî dibêjin gelo îhtimaleke din jî heye? No. Na. Na Dizîrî ye. Yalnız ev jî heye. Ev yanî wextê wî ka kîjan salê xwe de ye, kîjan salê wefat kiriye, ev di hemû hemû ew ka de yanî însanê alim de yan jî însanê edebî de, însanê wilo pêşketî de ev yê kevn de ev spekulasyon hene. Vî wextî hatiye dinyayê, vî wextî hatiye dinyayê falan. Lê belê exlebê wê lêkolîner ser ew kê disekinîn. Mesela Mela di kitaba xwe de di dîvana xwe de behsa hinek tişta kiriye. Mesela hinek şexsiya de, hinek meseleyê tarixî. Demekî Ev mesele çêbûne yan jî ew însan hatine heta ku mela piştî wan re behsa wan kiriye. Mesela em bêjin mela behsa Memû Zînê dike. Hefteya dî yan jî ya beriya hingî me di wê bernameyê de got, dibêje tevî mela ez mûyekî ji te nadim bi 200 zîn û şirîn e ger tu me hesêb bikî Ferhad û Memê. Demekî ev mesele Memû Zînê li Dizîrî çêbûye û Xilas bûye. Bira behsa Memûzîna Ehmedê Xanî nake, ya devkî dike. Na, ya devkî dike. Belê, efsane, destana wî dike. Belê, belê. A, çunku Ehmedê Xanî pey wî re ye, pay wî re ye. Dibêje. Dibêje ez mûyekî ji te nadim 200 zîn û şirîna ger tu li Hesê bikî Ferhad û Memê. Yanî ev e di vê de Mem û Zîn derbas dibe, demekî Melayê Cizîrî pey Mem û Zînê re hatiye. Hejêkirineke wilo hej yanî em ji xwe re dibêjin hejêkirina pêxemberê, hejêkirina îlahî ye, hejêkirina Xuda ye. Yanî wê tiştekî azam dibêje ez mûyekî ji laşê te nadim ji hejêkiriyê we bi 200 a. Ez nadim lê hema bila jî li cem te, li cem qelbê te, li cem dilê te mer Ferhad û Memê bin. Vira de tiştekî wiha heye yanî di muqayeseya eşqa xwe ya wê dike, divê ez te ji ser Şirîn û Zînê digirim lê tu mînî min dînî dixî seviya Ferhad û Mem da. Ne, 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 divê hema bila ez jî Qedrê yekî ji wa tenê bim. Qedrê yekî ji wa tenê bim. Bila were jî min hema dîsa jî bi cem te bila hesabê min hebê. Hesabê min hebê. Bêje mela Seyda kî ye? Ez vî pirs kim. Mela ji kî re dibêje ew kî ye? Ew ji Zînê wêdatir ji. Seyda Nihu har te dî em ser Mem û em ser Mem û Zînê sekinîn. Te dî me go me go Mem û Zîn ji ji eşqa ya fizîkî gihane eşqa xwe da. Wekî dî jî me go ya devikî cuda ye û ya kitêbî cuda ye. Vêca ser Melayê Dizeyî jî hinek efsaneyê Dizîrya hene. Dibêjin wekî Sitiya Bizkesk, Sitiya Bizkesk xweha mîrê Dizîrê ye yan jî keça mîrê Dizîrê ye ez taze wê nizanim. Nesîm Doruk dibêje keça mîrê Dizîrî. Tişta ku ez mij diya xwe seh kirî, diya min Dizîrî ye Seyda. Tişta ku mij diya xwe seh kirî dibêje xweha mîrê Dizîrî ye. Sitiya Bizkesk dibêje ew ji xwe re xistiye bihane, ji xwe re xistiye hêncet, Eşqa Xuda dibêjî. Ne dija di dîwanê de xêncî Sitiya Biskek behsa Selmayê jî dibe yek heye navê Selma ye. Ew ew xweha mîrê ew keça mîrê Hesenkêfê ye. Belê ma yanî îja mêrê divê qey mela mînanî. Ji xeynî ji xeynî xwedê mîre. Yanî qer mîna Qereje oxlanê tirka ku da çûye xwe re mihubek dîtiye ew kiriye bahane pê eşqa îlahî gotiye dibe jî sewk sehebe. Belê ew efsane ne muheqeq. Yalnız te dît vê de dibêje xel diçe cem mîr, dibêjinê filan kes ev ev qa şe'ra dibêjê ev şe'rî wî hemû ser xwe hatine. Vija tu yanî tu rezîl kirî nav toplumê de nav civakê de tu rezîl kirî vija tedbîrekê bistêne diravê mela surgûn dikin. Mela surgûn dikin çê Hesenkêfê. Çê Hesenkêfê li wê dê heft salan dimînê. Dibêje heft salan baran li dizîrê nayê. Vija rojekê eydek tê, eyda Remezanê heke eyda haciya ye. Dibêje mela li ser heke hingî kaxidin çi ye welhasil dinivîsê eyda te pîroz bê xanim. Dibêje dibêje avê jî dibêje eve ji te re vê mektûbê avê divê wê mektûbê bigihêne destê sitiya zî sitiya biskesk. Hingî te dî şatê Dizîrê yanî Dîcle Çiqilik ji veqatan dibûn hewşe mîr derbas dibû û welê diçû ji lama dizî ji xwe dibû cezîr yanî cezîr ada. Nû jî nû jî sewda wekî ku av dirabê şapa dirabê dîsa ew wê re taqîb dike. Dîsa dîsa ew ji wê ji wê taqîb dike û dizî ji wênê bin avê de. Vêca wekî ku sibeha te dî kurmancê me destê xwe bi sibeha eydê hinet kir. Carê diya min jî destê me hinet kir û gore têxist destê me de heta sibehî deqe me ceribîn pîs nebû. Vêca sibehî me dirabû me destê xwe dişûşt destê me sox dikir. Em çûn eyda xwe pîroz eyda xwe pîroz me şekerê xwe perê xwe distandin. Vêca Sitiya bi kesk jî destê xwe hene kiriye, sibî diçe bi ser birkê ser wî şatî deqane destê xwe ji avê ewkê bişûyê ji hemî wekî wê destê xwe dişûyê difekê mektûb dikeve destê wê de diçe cem birayê xwe. Bijî birê min bijî çi ye? Bijî bi Xwedê derdî vî ne ez im. Yaw vene vî ne ji Diyarbekirê ji Hesenkêfê ev mektûba ne avêtiye hatiye ber destê min ayda te pîroz be xanim me ne zerî. Vêca ez ne mesela wî me yanî ev însanek Aşiqê Xuda ye dev wî ber de wî bêne dizîrê te xane baral dizîrê werê. Ji dira bew wekî mîr di bakî de dibêje were dizîrê wekî got tê dizîrê xeber û dibêje ev tebî efsane ne bê baran tê. Efsaneyê bi wê efsaneyê re girêdayî tiştekî wiha jî dibêjin divê mela roja eydê ku wisa sirgûn kirine Diyarbekirê divê sirgûn kirine wê şi'ra xwe meşhûr dinivîse divê Eyd e û her kes ji dîdara te lê pîroz e eyd, ez tenê mehrûmê dîdar im bi sed menzîl bi eyd. Yanî îro eyd e û her kes te dibîne eyda xwe bi dîtina te pîroz dike. Lê ez rebenê Xwedê qonaxa dûrî te me ew kim. Wînî dike nava kaxizekî dipêçe dixe hundirê qamûşekî de, hezîranekî de, qamûşekî de davêje çemê Dîcleyê de. Bûka mîr îja vera de tiştekî din jî heye divê keça wî ye, xweha wî ye yan jî bûka ye. Hinek dibêjin bûka wî ye. Bûka mîr serê sibê dişe avê ji wê hewzê bikişîne. Ew qamûşa tê dikeve nava satila wê, parxaja wê di dike. Yek na, du na, sisê na wisa dike vala dike mîr li serê qonaxê wê dibîne. Banî dike divê ew çi ye tu wisa dikî divê wela va tiştek e ez jê direvim car de tê dikeve ew kida wînî dîne dêna xwe dê ku şi'ra me lê ye gazî kurê xwe dike bûka wî ye ya dibêje tê vê xanima xwe berdî em ê li me re nikakin ew merivekî aşiq e û aşiqekî îlahî ye falan çêrok wisa dirêj dike yanî. Li ser eydê yek dî jî heye muheqeq jî ew jî vice ser dûrbûna hicekiriya xwe ya. Sibehî îde û ez pê zanim ku bi kêra te seherê qurban im. Xweş birîndarekî bêderman im. Carekê şefqeke way ruh im way can im. Vera jî wisa xuya dike va Eyda Qurbanê ye. Eyda Qurbanê. Belê behsa wê dike. Malûme navê wê jî wisa sibehê eyde û ez pê zanim bi kêra te jî wê sibehê min qurban bikim. Yanî bi vî awayî ser hecêkiriya xwe yan jî ser eşqa xwe ew kekê dibêje. Navê wî Ehmed e Seyda. Ehmed im sînesî pêr pêşberê tîra felekê Dawedarê te me îro tu ji finikê were xwar yan jî ji dereke dî dehlê were xwar were were der tu ji dehlê were der. Ev şera hanê yekî hinek şerî kopya dikirin digotin ji xwe weke weke yanî ji xwe re digot digot ez dinivîsim. Ew divê ew ji lewra ji wî re dibêje divê ew şerî te negotî. Te negotî li xwe dikî ma. Qend û şeker. Belê. Wisa dibêje dibêje Ehmed in navê xwe dibêje li wê dê. Çunku ez zanî çawa ye. Weke ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem diçû gelek herba navê xwe nedigot mesela. Di herba Huneynê de Misliman mexlûb dibin dibê ez Muhemmedê kurê îşte Abdullah. Yanî navê xwe û navê bavê xwe û ew kê dibêje yanî weke bêjin kunya xwe dibêje. Dixane xel Misliman xwe li dorayî bidin hevdu. Virginia va jî herbek e, herbeke şairî ye. Wîna şairî wî dizîne û ji xwe ew kê dibêje, vêje dibêje Ehmed im sîne sîpêr, tî pêşberê tîra felekê, dehwedarê te me îro tu ji dehlê were der. Belê, ka kerem ke were meydanê kê kê berxe kê beran e. Di vê de jî em fêm dikin ku navî Ehmed e. Ehmed bin Muhammed. Dibêjin navê bavê wî Muhammed e. Ji xwe eğîtima xwe yanî tedrîsa xwe ya ewilî cem bavê xwe derbas kiriye û wekî dî jî li medresa medresa gerehaye. Li feqet yanî îro tişta ku em dibêjin Melayê Dizerî. Ev ti kes nabêje Ehmed yan jî Ehmed bin Muhammed. Wela Ehmed Şêx Ehmedê Dizerî falan cay me tê ew kirin lê ema exleb mexles û nîsba wî ketiye pêş navê wî de. Melayê Dizerî. Yanî tu li ku de sohbeta mêjê got te got mela wiha dibêjin tu zanî ku alimê me yê Kurdistanê tiştekî dibêjin. Mesela dibêjin wela filan tişt hal wa. Lê got te got mela mela halo dibêjê hema aqlê me çê ser Melayê Dizerî. Çira çira ew wî hatiye naskirin yanî mela hatiye naskirin. Seyda dîwana mela di warê şi'rê de yanî piştî mela jî dîwan çêbûne. Gelo jê derbasbûyî hene dîwanê ku jî yan dîwana mela me wisa li ser asta jorê maye jî. Xwedê sêwe tu siwal me bigot kê ku ez ew dibim zayê çima çunku edebiyatê de yanî hingî wekî min got xwênî hingî min got dikişîne xwe ev bijîm hema weke tu bêjî çî nuqtesî dor nuqtesî ew zan zab kurmancî bêjim wele yanî serê serê ew ke wilo xuya dikê çunku Yanî wekî ku got xwênê hinik hinik te dî şer exleb wê wa sona wa wezn heye sona wa mesela ne weya lê feqet yê yê mela hemin hemin carna hinik jî hinik şer hene her kelîmê wê welê ew kin min dî seher şahê mecer libsê diber mexmûrî bû ew dim zerî. Sur muşterî, ya Reb perî, ya horî bû. Hemû kelîme ev. Hemû kelîme ahengek tê de, ahengek. Yanî mesela min dî seher, min seherê dît, min tiştik dît. Şahê Mecer. Ev Macarîstan demekê hingî zehf ewk bû. Meşhûr. Meşhûr bû. Şahê Mecer, Macar yanî û ew şahê wan jî, qralê wan jî dibêjin xeberê gelek spehî cil xwe dikirin. Libasê we gelek spehî bûn. Min dî seher, şahê Mecer, libsê diber. Mexmûrî bû, mexmûr dû. Ew demzerî zer ya sarışın, ew demzerî. Sur muşterî, muşterî stêrka Jupîter e. Jupîter e. Em bi kurmancî cem me dibêjin stêrka qurixê. Yan nizam hûn çi dibêjin, Cizîrê çi dibêjin? Wele yanî em dibêjin muşterî. Sur muşterî ya re perî ya horî bû. Vê sibê min tiştik dît lê ema ya perî bû ya horî bû tiştik min dît. Benî beşer nebû. Belê belê. Wisa hemû leftê yanî ku mirov ez vê şerê min hinek neqalî wê ji bo ew kê ez vê şerê peyda bikim û seydayê xwe re yanî gelek xweş e. Horî weş e, şêrîn meş e, kakul reş e, xal hebeş e. Xi xalên diqer miska teter nazik beşer kafûrî bû. Hemî leftên, kelîme kelîme. Yanî eva tebî yanî ev gotinana ev ewkana di edebiyata kurdî de qewlî gotî ve şaheser. Yanî her kes nikare xwe bigihîjine vê astê de. Belê rast e dîwanê dinê em heqaretê yanî em neheqiyê li şairê dinê nekin gelek tiştê xweş gotine ema mela Bi rastî jî pêşewa ye. Nazik letîf, gerden zerîf, libsê şerîf, qemha qedîf. Min dibû wext, ew nikir bext, yê kemha. Qedîf demekî çeşîdek yê qedîfe ye. Ew libsê li diber behsê dike. Tu qemh bi erebî ne navê genim e, qemh qedîf. Gelo rengê genim de bû ewa? Belkî. Belkî du. Belkî. Fexfur sura, sîma dura, heybet fura û pir dil gura, ew hate meş, Seyda, ew hate meş yanî rêve çû, ew hate meş, min çû li heş, dil hate meş, min çû li heş, dil ji eş qê fûrî bû. Belê, kelîme kire nîvî da, dil ji eş qê fûrî bû, belê. Yanî ji lewma dijî wê min were kelîme kelîme leftê wî. Eva xercê her kesî nîne. Her kes nikare van bi kelîme wiha bileyze. Yanî va tiştekî ecêb ye. Heqeten jî yanî Em gelek programan de, gelek nivîsan de her kesê nivîskarê Kurd ku gava qelemê hilde destê xwe de behsa mela dike, melayê Cizîrî dike. Yan cîkî yek bêje me de ka edebiyê ta we heye yan tune em dibêjin melayê Cizîrî. Em ji programa de serê ewlî ser melayê Cizîrî disekinin. Ê bi rastî jî camêrî heq kiriye. Yanî yanî em çiqa pê îftixar bikin ji melayê Cizîrî hindik e, Cizîr jî çiqa pê îftixar bike heqê wan e. Sewda me got mela mexlasa wî ye. Lê feqet mexlasekî ya wî ya dî jî heye Seyda. Nîşanî ne? Nîşanî. Nîşanî jî kêm hatiye gotin. Çima ew nîşanî gelo kiriye mexlas? Yanî Seyda te dî nîşan cem me ev dirûyê min ve daye yan jî leşê min ve daye ku a a xal xalê min wan ew nuqteya reş heye ben tirkî dibêjin ben ew nîşanî nîşan ew e li cem me. Wekî dî jî heke mirov hedefê bigire nîşana xwe nîşana xwe bi. Divê yanî mela ku xwe wek Armanca tîrê eşqê dîtiye. Hedefa wê ye, textê hedefê ye yanî. Muheqeq ev tiştê yanî tesewufî ne jî te dî di termînolojiya tesewufê de mesela zulf dibêjin, zehf behsa zulfê tê kirin. Mesela kakul, kakul reş e, xal hebeş e, vega we me xwendiye kakul behsa vîca zulf dibêjin mesela sîrayeta Rebbê alemê ku ser erdê tê kirin, sîrayeta wê tesewufê de dibêjin zulf e. Bisk. Bisk. Ja biskê hinekî dişimîne hîlalê jî. Jinê me kurda biskê xwe ba didin. Biska ba di. Biska bihûne em bêjin biska bihûne yanî ew bike. Wekî dî jî mela mesela em bêjin dibêjin tenî meyxane û behsa şerabê dikin ew kê dikin saqî yanî gelek vîdeo edebiyata dîwanê. Ev mecazî ne tabii ev nîn. Belê. Meyxane cihê dergahê bi xwe ya yê wî mesela ka şêxa ka ji me re bêje di sê kelîme bêje dexene em eqlê me ji serê me herê. Weke weke te dî mela dibêje pîrê xerebatê. Pîrê xerebatê yanî ew tiştê bi tişta xirab e. Wisa ne ev te behsa pîrê xerebatê kir di destpêka dîwanê de wira de jî heye bi Quran û bi ayatê eger pîrê xerabatê bibêjit secde bin latê mirîdin wê dibin qatê. Ev jî tiştekî Ev mecazî ye. Mecazî ye yanî mirî de dibêjin ya gere wisa be mînanî di ber destê şêxê xwe mîna miriyê li ser darwestê be. Yanî tu îradet pê hatina şêx wî çawa ew bike wisa di gotina ew de be. Şêx bêjê da bêjê da secde bibe latê ew lazim e ku bibe îrada xwe wisa teslîmî ew kê bike. Evana mecazî ne yanî. Mecazî ne sêde Te dî ez dibêjim tedrîsî kûlê jî heye di ewkê de tedrîsatê de tiştek bi zitê xwe were gotin. Tiştek bi zitê xwe were gotin. Mesela tiştê ev Quranê de jî heye. Te dî tu ewkê de dixwînin di xutba de dixwînin Innallaha ye'muru bil edli wel ihsani we îta'i zil qurba we yenha anil fahşai wel munkeri wel bagî. Yanî pêşî ser tiştê baş Sê tiştê baş, piştre sê tiştê ne baş dibêjê Rabbê Alemê. Zitê hevdîna. Bi zitê xwe tedrîs dike. Vêca ez dibêjim belkî jî mela jî mesela bi vê tiştê yanî bi Quranê bi ayatê eger pîrê xerebatê bibêjin secde kin latê mirîdî wî bikin qatê. Yanî belkî jî bi zitê xwe tiştna dibêjê ev pîrê xerebatê ev tişt me re negot. Negotin secde bikin ji latê re, secde bikin ji Xwedê re. Yan jî wiha mêr dikare şirove bike, bêje yanî ew pûtparêz ku ça wisa bi dil û can diçin ber kevirekî, darekî secde dibin, wisa bi eşq û filan, hin jî ber Xwedê hêj wî zêdetir secde bin, belkî bi wî awayî ew dike yanî şirove dike. Bêje nîşanê jî nîşanê jî wek heye, dibêje çi xet şikeste muselsel ya Reb Ku te pê nesix kirî dîwanî, gerçî pir xalê nîşanî eme bi nîşanî ku te ku tu bê nîşanî. Yanî ev çi xet e te muselsel, silsile, te muselsel kir a te te dîwanê ve nesix kir te nivîst, te dîwanê de got, gerçî pir xal û nîşanê te yanî gelek gelek halê te gelek nîşanê te hene lê bi nîşanî re nînin yek xalê te û nîşanî re nînin me behsa xwe dike vê ca nîşanî ew bi xwe ye. Behsa îtîqada xwe jî dike yanî Xwedê nayê tesewirkirin Xwedê nayê nîşankirin yanî meriv nikare haşa bêje Xwedê oha ne oha ne şeklê wî şemalê wî hane yanî aqilê însan nade Yanî te xwe zehf wesif kiriye, nîşanê xwe dane ema dîsa jî je min tu nayê wesifkirin, nayê tesewirkirin de. Belê yanî ew kekek mezin e. Wekî dî jî mesela ji xwe mela yanî her di ewkî de heye. Yanî mela hemen hemen her şaira wî de heye sona wê. Yanî îro ji derba xencerê lazim bi êşanî mela, teşbîhê zulfa dîlberê Zanim perîşanî mela. Zulfa dîlberê nehatiye şekirin da, nehatiye badan da tevlihev bûye herhalde mela jî wisa. Behsa xwe dike, mela behsa ewka xwe dike yanî mela tê gotin me go Ehmed bin Sîne Sîper, me go Nîşanî, me go îşte mela yanî werhasil fêm tê fêmkirin Mela Ehmed bin Muhammed El Cezerî nîspawiye. Nîspawiye El Cezerî nîspawiye. Mela û ewka xwe ber dîlberê dişikilîne her zeman yanî yan dişibîne ewka dîlberê biska dîlberê zilfa wê yan jî divê mela mel gerdena dîlber jin û sed bûse mayîn deyn mecalê dê bixazim jê dibê deynê te fewqel eyn. Yanî ev deyndariya Kurda meşhûr e. Ev deyna dikin û paşê nikarin bidin îja mecalê dixwazin. Divê wextê te me mehekî du meha mecalê bide min de ez deynê te bidim. Mela jî mecala deynê xwe ji dîlberê kiriye. Ew jî gotiye ser çavê min yani fewqel eyn. Ev mela jî ew kekê de hatiye hevîrê hevîrî hatiye stirhindan yanî welkî dûrbûn maye ji xerîbiyê maye. Firqet ketiye neqebînê de, xerîbî ketiye ne. Vê firqetê ev ter kirin feryad ji destê firqetê. Jar û zeîf û zer kirin feryad ji destê firqetê. Pir zer pûr zer kirin wek zerî mam çavên di lutfê pîrî mam. Pîr dîsa bi wê derbas dibe. Çavê min li lutfê pîrî mam. Yanî min pîrê xwe meyzan dika çi dibêje ev lutfeke daîm li çav nêrî daîm li wê çav nêrî mam feryad ji destê firqetê. Daîm çavê min li wê ma. Yanî erê belê. Çavnêrê reftara te bûm, muşteqê gulzara te bûm, lew dûrî dîdara te bûm, feryad ji destê firqetê. Dûr bûm ji wê reft û çûn û wan îşwe û gufte û kenê, nayê bi çavan min demê feryad ji destê firqetê. Yanî ev firqeta hemî muheqeq gelek dilî wî şewitandiye heta ku Weke em bêjin agir di kurhê de hatiye ewkirin, hatiye ewkirin bêje wê wê ewkê de pijihaye. Gereke tu wê menqîbeya Cizîriya jî bêjî da ku mela diçe pişta xwe dide zinarekî kevirekî hêş ya Cizîrê, ewê jî bi me re tu bi şirove bike. Wela tiştê ku Cizîrî Cizîriya me dibêjin xalê min in Cizîrî diya min jî Cizîrî ye û wekî ku ew dibêjin jî yanî hûn ê bawer dibêjin yanî ciya min jî welê digot digot carê hingî sewda Melayê Dizerî digot çû ser kuçekî, kevirekî, hekelatekî, tiştekî yan çû ser yan jî pala xwe dayê de û destê xwe têxist guhê xwe de û qesîdeyê xwe digotin. Hingî digotin û digotin û digotin, digotin vêca ew kevir germ dibû, germ dibû, germ dibû sox dibû. Sox dibû. Vêca pîrekek elî bû çiqa mela diçû çû nanê xwe pê ve da bê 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 dar û bê ewk nanê xwe dipija. Yanî ev jî tê wile ku mela gotinên mela weqasî tesîra we heye heta kevira jî sox dike. Heta însanî ku dilê wî yanî hişk jî bê nerm dike wana. Yek jî gotineke din jî yek jî ewa heye ku li hember bûyerekî, li hember fikrekî, hember tiştekî her însan gorî asta xwe ye zanînî wê teswîr dike. Yanî alimek gava ku behsa mela bike, behsa eşqa wî, muhebeta wî bike, yê bi gorî zanîna xwe, bi istilahê xwe, bi termê xwe wî şirove bike. Yekî ummî yanî xwendin û nivîsandinê nizanbe gundî be jî bi vê teswîrê dike. Bi rastî jî teswîreke gelek li ser meriv tesîr dike. Yanî ji eşqê ji vê rindtir kê dikare îzah bike? Yanî aşiq wisa bi dilsoz e, wisa dişewite, wisa dişewite. Ne tenê bi xwe dişewite, ew kevirê ku pala xwe dayê, ew zinarê ku pala xwe dayê ew jî dişewite û pîreka rebene bêxwedî jî diçe nanê xwe, hevîrê xwe li wê dixe, nanê xwe ber sor dike, dipêjîne. Yanî meselekek li ser Îbnî Hecer jî di vê meseleyê de heye. Ew jî tevî dibêje sewdayê xwe dibêje welleh ez vî elmî naelmim. Ew dibêje her muhim ji xwe re ez esnafîkê bikim, ticaretkê bikim, tiştkê bikim, ez xwe pê xweyî bikim. Ev ez çiqas dimênîm, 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 dimênîm ez kurm nakim ez vê ez ez vî elmî naelimim. Wisa diçe diçe maxarekê şikeftkê dimêzinê ku seqfa şikeftê nuqtekek dikevê û ew kuç dera ku nuqte lê dikevê cihê xwe ferah kiriye. Nuqte, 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 nuqte erê dilop tê. Wisa dibêje dibêje yaw madem kî ev kevirê henî hev qasî hişk e û ev ava henî jî nerm e. Nuqte nuqte were dilop dilop hatiye cihê xwe di vê de ferah kiriye. Yaw serê min serê min ji vî kuçî ne hişktir e. Bila elmê xwedê nuqte nuqte damle damle bikeve serê min de û ez ê dîsa jî ew bikim dive berê. Ji zanî çima jê re gotine Îbnî Hecer? Ev ji ber vê meselê jê re gotine Îbnî Hecer. Kurê kevir. Ev kurê kevir. Belê. Wisa zemanê ku kîjan wextî de jiya Melayê Dizerî ser beytik ya wî disekinin Seyda. Heta belkî du sê beytî wî disekinin. Yek jê ev e, Ey şahîn şahê muezzem Heq nîgah nîgahdarê te bê Sureyê Înne Fetehna dûrî medarê te bê. Yanî li vê dê şahînşahê muezzem yek heye, yek heye şahînşah e. Yanî ev ne ne muheqeq ne mîr e. Çimku nîyo. Yanî roj mîrê Botara ne bare ma bêje şahînşah. Çimku şahînşah tiştkî hê mesta, hê ewtir e. Yanî bêje mirov bêje wele wê Îranê jî nakeve bara xwe de çimku Îran. Ne zemanê Fehtî de jî ew kê yanî çimku di 1570 salî de em bêjin çêbûye û di 1640 de jî wefat kiriye texmîn texmîn dibêjin. Tê wextê Muradê çaremîn de. Dördüncü Murat. Dördüncü Murat. Yanî têkiliya Muradê çaremîn jî bi welatê me Kurdistanê de jî heye. Çûye Bexdayê şerê ew. Çûye Diyarbekirê, li Diyarbekirê şêxek ku salibandiye kuştiye yanî. Dibe çimku li vê derê dibêjin dibêjin xeber wî dawet kiriye gotiye were Stenbolê li cem min. Ewî jî neçûye ev şehra xwe jê re şiyandiye. Ey şahî şahî muezzem Heq nîgahbarê te bê, nîgahdarê te bê, sûreyê Înne fetehna dûrî me darê te bê. Yanî dora te muhafaza bikê. Ev sûreyê Înne fetehna dora te muhafaza bikê. Lê ema li gorî ku Nesîm Dolu dibêjê, dibêjê ew şe'ra ku li ser Frengistan û Erebîstan û ew kê dibêjê, Dibêje te Erebîstan û Frengistan û Mecer têk stand, celebê xweş vegere hatiye newma Ecemî. Yanî em yanî tiştê ku Nesîm dibêje, Xwedê Teala jê razî bê, mamoste dibêje Lehîstan hingî sefera wî ya Lehîstanê heye, Macarîstan ev yek. Ya tu ye wa yan. Ya dibêje Murat yanî çaremîn. Û sefera wî ya Bexdadê ji xwe meşhûr e heye û sefera wî ya Ecemî Ecemê jî heye ya çi sefer e? Rewan sefera Rewan Sevan ye belê. Rewan seferî heye. Ev her ev her sî dikevin bara hevdû de. Demekî muheqeq ev murad e yanî yê ku mela pê re ew ew kirî. Belê ew ew dibe yanî dikeve bara xwe de yanî Ço dibê. Vêca ser yanî eşqa melê tiştik werê hem mecazî, metaforî tiştik ecêb îstemal kiriye di şerê xwe de. Vêca yê min bi xwe şexsê min de. Te dî hûn dibêjin we di Qur'ana Kerîm, me me Qur'ana Kerîm Hemû ayetê Xwedê ne, lê ema sûretê Tekwîr Seyda ez zehf jê dikevim bin tesîra wê de. Sûretê Tekwîr wekî ku behsa qiyametê dike, wekî ku îşte. Behsa rijandina stêrka dike û nizanim çi gelek. Wekî ku vêca dibêje wê keçikê îşte tu ji ber sûcê te çi bû tu hatî kuştin. Ne wa, we îzel mew'ûdetî su'ilet bi eyyî zenbin qutilet, yanî ew sûcê te çi bû, tu çima tu kuştîn? Yanî ez zehf tesîrê li min dike, yanî vija wekî ku Moj Abdulbasit jî Abdulsamad jî dihesênî tiştik welê tesîrek ecêb çêdibe ser min. Vijî di vê dîwanê de Xwedê zanî ser eşqê herhalde de en spehî hatiye nivîsandin belkî ev wê li gorî dilê min ev gorî dilê xwe dibêjim sewda min Saadet hebû. Pir ji dîna te xerîbim xanim. Ji te ji te ser te bêqedem heyranim yanî baştan aşaxî heyranim. Her bi can teşne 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 leb lebêş le'lanim dil da benda girehê zulfanim. Yûsifê cer'ekeşim hîcranim. Li vê tê tavêje ser Hezretî Yûsif ku çawa di zîndanê de maye cer'ekeşê hîcranim. Nuqteyê daîreyê zîndanim. Ez nuqtek nav daîreyê de weke matematîkê sewbe. Nuqteyê daîreyê zîndanim. Lew şûbê daîreyê sergerdanim. Badenoşê qedehê hurman im. Yanî di wê dawiyê de ez sergerdan im, em were zîvir im û zîvir û zîvir im di wê ewkê de çûm û têm bi dil ateş. Lew perîşan im û pir êşan im. Aşiqê nazikê mehbûban im. Tu mebîn bê ser û bê saman im. Yanî bi dil ateş, dilê min agir e, bi ciger biryan im. Biryan ev tevî goştî çêdike ve têxin tanûrê de şevekê Bitlîsî tedî Sêrtî Bitlîsî çêdikin têxin tanûrê de. Cêdî bextê te me navê yekî tenê nebêje Sêrt û Bitlîsî li hev kevin. Navê hemû dibêjim. Welê seyda welê ji te razî bî. Bi dil ateş ji ciger biryan im. Lê perîşan im û pir êşan im. Hem perîşan im û hem jî pir êşan im yanî zehf têşim. Aşiqê nazikê mehbûban im. Tu mebî bê ser û bê saman im. Aqilê min serê min hişê min ne serê min e. Vijil vê dê tiştek ecêb derdikeve sêda piştî vê ewkê. Gulê baxê Îremê buhtan im. Te dî me gava dî got buhtan. Buhtan ev Mezopotamya ye. Muheqeq eşîreta bot bot botiya e. Gulê baxê Îremê. Yanî ez wa gulê baxê Îremê buhtan vedim. Gulê baxê Îremê buhtan im. Şebçiraxê şebê Kurdistan im. Yanî ew Tarîtiya şevê Kurdistanê yê ku rehne dike ez im. Ew xwe milind dike sewda. Yanî rast gotiye di yanî dîwana de bê mela şev naçe. Belê ema li vê dê yanî serê vê dê mezin e. Gulê bavê Îremê buxtan im yan yê ku wa gule vedê ez im. Yê buxtanê. Min jî got ji xwe re belkî ca ev buhtan vedandin, buhtan vedandin biska bo hîn em bêjin ya. Belkî jî ji wê jî werî werê feqet bêhtir li ser Mezopotamya. Vedandin heye wira de peyva vedan. Gulê gulê baxê Îremê buhtan im yanî ez divedim. Gulê gulekim ji gulê baxê Îrem yê botan. Belê yanî di ya gulekim ez ez gulekim divê. Şev çiraxê şevê Kurdistan im. Yê ku şevê Kurdistanê ronî dike ez im. Ama sêda xwe bilind dike ha. Yek jê gula vedê, yek jê gul e, yek jê jî şevê Kurdistanê ronî dike. Yanî ji Botanê derketine. Belê. Tenê ne. Belê. Çerax im jî şem. Belê. Allah çi tebîet beşer însan im. Ya ez çi însanek mezin im, çi însanek Lillahil hemd çi alîşan im. Ez çiqa bilind im ya ez çiqa zêde na ew kim falan. Zanê lê ama tê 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 di rêya yarê de rêza san im. Ew ket xwe da erdê. Ez ez ev im ev im ev im ev im pişî bilind bê bilind bê bilind bê lê di rûyê werê de rê nasan im. Yanî ez ketim yanî ez bûm we kelba kûçik. Ez ket bûm bûm sakik yanî di rûyê werê de. Lew di eqlîmê Suhen Haqan im. Ji ber vê ku ez xwe têxim sed rûya werê de di eqlîmê sohbetê de gotinê de ez Haqan im. Yanî tiştekî din jî wira de jî iliyeteke balkêş çêdike di rêya yarê de wek seme eva dibe sebebê wê yekê ku di îqlimê soxen de dibime sultan. Pêşiya yarê, cem yarê ez wexa sekî me zêde tu ew min tune lê gava roj were roja axaftinê soxen gotinê soxen farsî gotine di wira de jî ez xaqan im. Voza ema serê ewilî xwe bilind dike. Allah çi tebîet beşer û însan im, lillahil hemd çi alî şan im, lê di riya yarê de rêza san im. Ketim. Ketim. Weka va gava digotî sibihî îde û ez pê zanim ku bi kêra te seherê qurban im, xweş birîndarekî bêderman im, carekê şefqeke way ruh im, way can im. Yanî vîca em tevî piçkê ew ke têxin nav de, şîrove têxin nav de, ew ew ke wê xwin da dibê. Zanê tu dixwazî ez seyda misade nakim? Na, misade nakim, misade nakim. Dema yek kelîme bêje em ê şiroveyê pê bikin. Tu kerem ke seyda. Bi dil ateş ji ciger buryan im, lew perîşan im û pir êşan im, aşiqê nazikê mehbûban im, tu mebîn bê ser û bê saman im. Gulê baxê Îremê buxtan im, şeb çiraxê şebê Kurdistan im, Allah çi tebîet beşer û însan im, lillahîl hemd çi alî şan im, di rûya yarê de rêza san im. Sibê îde û ez pê zanim, ku bi kêra te seherê qurban im, xweş birîndarekî bêderman im, Carekê şifqeke way ruh im way can. Eger îzna te şirovekirinê hebe ez ji şiroveyekî bikim. Yanî mela dibê yanî carekî binêre ka ez çi kes im. Ez li Cizîrê çawa tême naskirin. Yan di şevê Kurdistanê bê min derbas nabe. Her kes bi min diaxive, her kes behsa min dike, her kes şerê min dixwîne, her kes dîwana min destê wan dane li ser şiroveyan çi dikin. Melayên wek me şiroveyan dikin lê tu li vê yarê binêre min ji sekî pêştir nabîne. Di destê wî de nim. Eyd e, roja eydê mervekî mîna min alîşan, mervekî mîna min qedirbilind her kes yê hurmetê lê bike, ewa jî kêra xwe amade kiriye min bike qurban da. Yanî ew ka xwe da hinekî rexneyan li yarê dike. Belê. Seyda Yanî ser melayê Dizerî disekinin ku wî çêtir bi ser ewka felsefa wehdetî wicûd za ew dikin. Ez ji xwe xuya ye di ewka wî de, dîwana wî de xuya ye yan. Te dî Ustad Bediuzeman dibêje hejêkirina wî ya di bara Xwedê de wek ya Molla Camî ya, wek ya Mewlana ya. Hejêkirina wî bi wî awayî eşqek îlahî pê re heye. Lê feqet wekî ku ho şerî wî difekê şerî wî tedî ev hinek ew sofiyê îşraqî bêhtir li ser mîstîk mîstîsîzmê disekinin û feqet yanî yên mela de hinek ew jî hene yanî tedî ser îlmiyetê jî disekinê. Yanî dibêje heke ev çê nebit ev jî çê nabe. Ev çê nebit divê sebeb û netîce hebe. Ne were Seyda dibêje. İllet û malûl hebe ger. Kes bi dada me neperêsit gilleh û dadê çi ket. Heke tu kes li dada me dad te îcar emirî dad hebû edalet bixanî. Dad şikayet e. A mo tiştekî muştekî bibê. Muştekî yanî mo şikayet bikê. Şikayet nebe. A. Ê tam gilleh û dadê çi ket çiqas tu bêjî boş e. A. Te nez bi dadresek beyhûde feryadê çi ket. Heke tu kes ewka te nekê. A. Were îmdanê tu ne. Nebê Feryad û girê û feryad wê çi kit? Yanî wê ew feryada te wê çi bêjî? Mamoste virada tabî wextê me jî hindik ma ser hev dihat ez dixwazim me bona ku piçekî tu hin jî li alîkarî bikin. Bedîuzeman behsa wehdetî wicûdî dike gelê ciya de behs dike tiştekî balkêş dibêje dibê yanî Du cure he wehdetî wicûd heye. Yanî yek wehdetî wicûd yek ji wehdetî şuhûd yanî rebbanî rêça rebbanî û rêça Muhyedînê Erebî hinekî ji hev cuda dike wira de. Eger divê meriv kaînatê bi hesabê xwedê kaînatê înkar bike yanî mesela wisa pêş de here kaînatê dî pey wî bimîne dî kaînatê nebîne tiştekî nebîne tenê xwedê bibîne Ev bi vê manayê maneke ehediyetê ye. Yanî wira cayîz e. Lê nava kaînatê de heliya be. Her terefê wî tijî madde be, kaînat be, her tiştê de hebe, wira de behsa yekîtiya Xwedê û hebûnê bike û şayê eva jî dibe şîrk de. Eva jî hekim. Yanî hesabê kaînatê înkara Xwedê ye. Lê ya ewilî de hesabê Xwedê înkara kaînatê ye. Mele û Kesên giregirê wehdetî wicûd bi rastî jî ser navê Xwedê înkara kaînatê kirine. La mewcûde îllallah gotine. Ji xeyrî Xwedê heyînek tune ye gotine. Lê yê hinek jî hene dibêjin El mewcûd huwellah. Çi heye ew Xwedê ye. Eva jî panteîzm e, yanî dişibe wehdetî wicûdê lê panteîzm e û eva kufr e, eva ulemayê me redda wê kirin. Her cuzekî kaînatê ji cuzekî jî xwedî ye. Wisa gotin e, ev were eva nabe. Eva yanî di Quranê de jî ayetek heye divê wana anîn mexlûq û xaliq şibandine hev de. Belê. Ne mesela di sûretê Îxlas de ye, Qul huwellahu ehed. Niha wekî ku bêjê ehed, ev ehadiyet çi ye? Yekbûn nîne tu yanî yekbûna ku dudiya wî sisiya wî heye nîne. Yekbûneke wisa ne ku tu tişte li dorê tune. Ema yekane. Ev jî dibêjin eceba ev yanî bi reqemê yek e yan jî ji bo ku tu şîrikî wî nîn yek e. Mesela ev ev wehdaniyet û ehadiyet. Vêca mela jî Di vê sirrê wehdet de tevî ew kiriye, sirrê wehdet ji ezel girtiye heta bi ebed, wahid û ferd e bi zatê xwe wî nînin çi edet. Ew yanî ewan ku got wî nînin çi edet, yanî ewa yekbûneke ku pey re du du si sê çar pênc yek du sê çar pênc nayê gotin de. Yekî wisa ne ku heval û nêzîk û Şebîh û ew kê wî tune ne. Edet nabe, nayê nayê edet kirin. Belê. Wisa yanî ev wiha di di qidem de ezelî eynî ebed her du yek in. Her du yek in. Sermedî yek dixwazit ne ezel bit ne ebed. Yanî divê ezel û ebed wekî ku wekî ku tiştik hebe bê ew karê serê wê û sonayê nebe hemû ku yek sermediyetê dixwaze yanî divê divê ebed û ezel her du eynî bin. Belê. Ji xwe sermediyet wisa ne yanî serî û binî yek in. Ferqa wahed ji ehed lê di meqamê semedî bi heqîqet ku yek in her du çi wahed çi ehed. Yanî ev gawanî me got suretê Îxlasê Qul huwellahu ehed ke wahed yan ehed bije bijê bi heqîqet ku yek in her du jî yek in çi wahed çi ehed. Yeke derya yeke derya tu bizan qencî çi mewc û çi hebab yanî derya yek e av yek e yanî eke te dî Mewcê wê, pêlê wê hebin. Ez ji te re bêjim ew bilbiliskê nav avê de ew hebin. Çi bê? Yanî welhasil ev hemû derya yek e. Di esil de hemî av e, çi av e çi cemed. Ew yanî hemî de di hemî de av av e. Yanî heke çi av bê jî her du çi çi cemed cemed bûz ne weye tişta wek qalibek. Ew jî eslê wê av e, ew jî eslê wê av e. Yanî yek jî hemû hemû av in. Belê, belê. Vêca ji vê va şairê hinekê jî welê ew kirine yanî ser mesela wehdetê wicûd û mela. Şeyda yanî wehdetê wicûda mela bi rastî jî kûr e. Yanî gelek ew ke vê muemmayê çi zanit sed mela û mustehîd dibêje yanî. Yanî Yanî heta Seîdê Seîdê Kurdî jî gotiye vê muemmayê çi zanit sed melayê wek Seîd. Yanî sed melayê wek Seîd nikaribûne vê muşkilê hel bikin. Bi rastî jî em nikarin hel bikin. Me bernama xwe qedand. Îja te jî anî em kirine nava behra Qolzim da divê em ê sewariya bikin. Êdî wext. Seyda yalnız vê ewkê jî em bêjin tewî me got ew yek hebû ji Finikê. Muheqeq ewkê wî şeirê wî kopya kirine û bela kirine û ji hinek caba wî daye mela ey mela namê te ye xemset eşer bi şehra te negotî xwe dikî qend û şeker şehra go te negotî. Wurada ew nav navê te ye xemset eşer wurada bi ilmê ebced da herfê mana wî ser navê wî dibêje navê wî der navê wî jî wek Ehmed derdikeve belê. Du wê nasufte du hûnî me nedî mislê te qet mislê te qet nedît ne di semtê ecem de û ne di îqlîmê tatar yê wekî te nedît de ew çi şiîr û gazel û xezel û medh û senayê xwe dikî di civatan wi dibêjî bi bi tehn û bi xeber. Ew çi teqlîd û şîtat û ev teqlîd û şîtat hê pêyeke me ew dikin. Yan carna xesû xesû ji bûkê ew dikê dibêje ev çi teqlîd û şîtat û pîtat tu dikê ev çi yanî tu welê ew kê dikê tu dengê xwe dengê xwe bilind dikê falan pîtatên tu dikî serî pê ve dihejî bi desat ax û keser. Yanî tu wekî got tu dibêjî serê xwe jî serê xwe jî pê ve dihejînî bi desat ax û keser. Sextekarî. Wê ji seyda welat roj e û wext jî me re nabin. Belê mala te ava seyda. Talib ve nesîbê. Gelek spas dikim. Xatirê seyda Mehmet Dizewî. Belê. Û Xwedê Teala ji we jî razî bê seyda kerem kirin. Belê temaşevanên hêja em gihîştine dawiya bernama xwe. Em îro li ser Melayê Cizîrî dîwana wî sekinîn. Yanî bi rastî jî bernamek du du sisê çar hetanî hebe meriv dikare ser bisekine nayê qedatin da. Wek behreke bêbinî, wek behra Qulzûm pêl pêlî ye, beloq beloqî ye. Her alîkî ve tişt gotine, bi her alî ve jî têkildariya wî heye. Ji wehdetê wicûd bigire hetanî eşqa îlahî, ji eşqa îlahî bigire hetanî eşqa sitiya biskesk û eşqa Selmayê ya çi bêjî wek be. Li ser eşqê bi beytekî wî jî em bêjin, Sebah el xeyrî xanê min, şehê şirîn zebanê min, tu yê rûh û rewanê min, bibit qurban. Te canê min. Bi xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.